Desteya Aborî û Çandiniyê ya Kantona Reqayê bi riya Nivîsgeha Avdana Çandinî bi armanca baştirkirina karîgeriya avdanê û misogerkirina herikîna domdar a avê bo erdên çandiniyê li ser kenala Belîxê dest bi çend xebatên çeksaziyê kiriye. Xebata niha li ser berhevkirina nêzîkî 2500 metregap ax ji bo çeksazkirina zirarê ye. Ev cih sê şikestinên ku bi tevahî nêzîkî 40 metre dirêj in dihewîne. Li gorî Nivîsgeha Avdana Çandinî ya bajar, zirar li ser kanalên bandorên neynî li ser cotkarên herêmê kiriye û ew neçar kirine ku xwe bispêrin rêbazên avdanê yên alternatîv. Ev çeksazî beşeke ji hewldanên Desteya Aborî û Çandiniyê û Nivîsgeha Avdanê ne ji bo parastina kanalên avdanê û piştgiriya sektora çandiniyê li Reqayê. Di kanala Belîxê de û taybet li devera Şînîne sê şikestinên ku bi dirêjahiya 40 metreyî derketine. Beşa çaksaziyê amadekariya xwe kir û dest bi sererastkirinê kir. Destpêkê ax ji bo girtina şikestinan anî û kevirên şikestî ji erdê rakirin da ku dest bi xebatê bike. Armanc ji vê xebatê ew e ku parastina kanalên avdanê pêk were û av baştir li nav zeviyan biherike. Bi izna Xwedê dê di nav 15 rojên dî de av bigihêje hemû deveran.